تماشاوان هجا سلاف لوابن پروسیا آشتیه یا لباکور کردستان و ترکیه بریوه دچیتن دچقونا غدایه سیاستوانن باکور کردستان ینگول اوروپا نه چکار دکنجه اوی پروسیا را پیامن برز عبدالله اوجلان جبو سازی هر واسا سیاستوانن کرد ین لولاتن دنیای بلاو بوینه دوی دمه دا چنه ام گوتوبیجه که راست او بگیری لگل سیاستوان دیار باکور کردستان برز رمسی کارتال هفسروک کنگرا گل دکن گو ده سال 1991 جیدا اندام پرلمان ترکیه بویه که رمزی از گلک سپاسی آوادی که هم مرمه Gerek spas kır. که رمزی پروسه آشتیه لترکیه جی پریوده چیت لأوروپا جی درسته مسابیجن یا نه يعني او بروسيا جبو باكوري كردستان اول تركيا هي جبو وجه الفيدري هي یا نه Beguman. Yani behevra geridaiye. Yani hebuna me derveyi valat, hatına me derveyi valat. Jber pırskeri kakırda siyaseta devleteye. Ev pevajo be çareseri be gavin hukuki beytavitin. Beguman hem le zindan valadı ve hem vekime mecburi derketine derbeyi valat. الهمان دمی به یرا گیری لاجی سروی اساسیه. بله هون ده چرا یانده دهنه هایدار کرن که پروسه گهشتیه کی جان قناوه هیوندین و یان راست به امرالی رهنه Beguman heyetin dışın lisaro kapora heftini çetkin heyetin dem partiye heyetin cudacı çun hatın legal revera buaya Cüber Bey ekici yani okey mesajın hevditinin le imraliye legal reverapu mesajın reverapu legal rexteneva te parvekrin ger bir rengi nebe hevacı çapış kebe. داوی پیام جواره هاتی جه آلی برز اوجلان و کنگی بو پیام داویه Hamu hevditinin reverapu dama çeydi be peyamevi rexteneva artın daimdi. Ya biz çare Gulani çeviye u hevditin peyamevan jubur rextine çelbe. Çünkü yani eğer peyvendiğin revera poliger rextine ha çeynebe peyvacı çalmamış. Yani peyvacı ve Armanca ku diyalog beş kebe mesele ser bingaha aşti bete çare serkirin servi asası peyviste demokrasi peş kebe peyviste hak hukuki kurda ve kanun bete parastın. Jibo bir xabatek peyviste ev xabat de navbera revera po heyetin devleti o navbera revera po heyetin partiya siyasi dem parti heyetin juda liger hareket beguman mekanizmayı ki bir rengi geçeceğine ve peyvacılık çalmış. پشتی کو کارن کمیته پرلمانی بداوی هاتن هون چه جاوره دیکن جه دولته Devlet peyviste naha de çerçeva ve peyvacılığı ku jibo ku gerilla taybet çektayne u kada siyasi civaki da tevlebe ve peyviste kanun derkebe. Naha ev kanuna parlaman, şimdi komisyona parlaman hazır yok çekirin, rapor ek peşkeşkirin. Naha serviya kapat demeşandı. Peyviste beri hesani tatila ve havini ku panzde maha haft despetke peyviste ev kanun meclisi derkebe. Nemine bayisi. های وجه هی کراش نویسک جبو به قانون هی Kabata kabir rengi heye. Nabera rebera bu de nabera devlet u komisyonun parlamentoda kabata kabir rengi na heye. Le he peşkeşi cevata geçti nebiye. Halas nebiye. Kuftugo devam. کنکریتیزه بویه؟ Ne? کنکریتیزه نه. نبویه Yani heye kabat he. Hen hal serseklandan he. Hı hı. Mesela peşnyarin revera bu hene. Nav partiyin komisyona adaleti
navbera partiyên siyasî xebateke ye em hêvî dikin berî tatîla havînê ew êdî pêşkêşî civata giştî be. Di navon pêşniyazên Birêz Öcalan da çi pirsi girêdayî mafên Kurdan yên sereke hene ku Kurd bêdilxweş bibin? Niha ev pêvajoyeke destpêkê heman mafê Kurda hem maletiyê Kurda hebûna wan destpêkê da bi vî rengî li vê pêvajoyê da cih nagire. Çünkü ewana ji bo ya pêwîstiya guhertina kanûna esasî heye. Di ewana hinekî merhelên dinê da çêdibe. Destpêkê bingeha kawr û xebatên siyasî demokratîk. Kanûnên heyî îro yê ku di vî warî da problemin pêwîst e ew bête guhertin, pêwîst e li zindan vala bibe, yê ku heta niha li ser cezakirina PKK, endamatiya PKK cezakirine ewana êdî PKK ne waye? Êdî her tişt demeke nû dest pê dike gorûya kesên ceza hatî kirin, kesên derbê welatin. Servê esasî çi? Dîsa endamên PKK. Madem ki PKK nemaye, şer nemaye, kanûn gerek vala terîf bike, servê esasî hatina gerîla jî bikarbe vegera welat bikarbe pêkwerî. Birêz Kartal, Birêz Öcalan gelek caran li ser evê proseyê pir disekine, dibêje divê ev proseya ser bikeve. Gava behsa Rojavayê Kurdistanê dihê kirin yan jî gava behsa Rojava li Rojhilatê Navêrast jî dihê kirin dibêje ev hemû li aliyekî lê prose li aliyekê din divê serkeve. Hûn li Ewropa çi karê konkrêt dikin ji bo ku prose serkeve? Daha avakirina perskêrika Kurd da rola sereke welatên Ewropane. Şerî cihanê yekemîn. Ê ku Kurdistan parçe kirin, Osmanî parçe kirin. Bîst û welatê Ereb, welatê Tirkî çêkirin. Ser coğrafya Kurdistanê jî bazarê kirin. û li berî wî Qesrî Şîrîn Kurdistan du parçe bûbû. Piştî wî Lozanê jî bû çar parçe. û servê esasî jî hebûna Kurda hat înkar kirin. Yani servê esasî Türk kabûl kir, bazarê Türkan rabû, hebûna Kurda yê bî înkar kirin û dewleteke Tirkiye çêbibe, dewleteke netew dewlet êdî li hebûna Kurda servê esasî bête înkar kirin. Ev siyaset li İttifaka Lozanê çêbû, heta destpêkê heta niha jî welatê Ewropa bi giştî ev ittifak piştgirî kirin. Yani siyaseta dewleta Tirk li hemberî Kurda çavê xwe lê girtin. Li hemberî vê siyasetê serhildana Kurda çêbû. Yani ji destpêkê heta niha sala 25 serhildana Şêx Saîd evana tê zanîn evana hemû ji aliyê dewletê Ewropa nehate dîtin. Em Ewropa çi dikin niha? Ewropa pirsgirêka Kurd terorîze kir, kriminalîze kir. Wekî pirsgirêkeke milletekî gel bête çareserkirin hil neda dest. Li divê çarçevê de niha xebatê me ew e ku pêvajiyek nû hatiye destpêkirin pêwîst e Ewropa êdî piştgiriya vê pêvajoyê bike. Pêvajoya çareserî bike. Aşitî, demokrasî, servê esasî pêvajoya rêvera xwe dimeşîne. Ew siyaseta li ser PKK terorîzekirin êdî PKK nemaye. Pêwîst e ev siyaset bête guhertin û pêwîst e piştgiriya pêvajoya rêvera xwe banga 25 Şuwata 2025 pêwîst e Ewropa rol Di bidêze. astin herî bilind de welatên Ewropî piştgiriya peyama pêşîn ya Birêz Öcalanê kir. Lê piştre hûn li gel parlamentaran siyasetvanên welatên Ewropî rûniştine ku piştgiriyê bikin hinek cara behez dikir ku dibe delegeyeke siyasetvanên Ewropî biçine îmraliyê. Ev tevgere li Ewropa li gel welatên Ewropî heye? Na û tevgerên nava parlamentera rexistinê civakî pir. Yani ew piştgiriya vê pêvajoyê dikin û dixwazin biçin îmraliyê rêvera xwe bibînin. Lê ev xebatên nav rexistinên medenî hin partiyên siyasî û parlamentera
Ama aliye ki siyasetin devlet hükümete Aliye ki din. aliye ki siyaseti hükümete legal bercevendi o legal devleta Türk asas tigrin lobi hareket kin li hem beri viyaji kar xabatin hem geli kurt hem dostin geli kurt. Ama kena reha geçti. Hem kada medya hem kada diplomasi kar xabat hemu çar dori dünyayı asasıcı hem bejin prani le Avrupa temeşandın li hem bizanıbın çareseriya pişkirik kurta heza stratejik esası heza geli kurt bixwaye. Ev dünya bixabin ser bercevendiyên aborî siyasî temeşandin. Ev dünya ev welatan jî bercevendiyê wan ji Kurd zêdetir li gel dewleta dewletên Serdestên Kurd. serdestên Kurda esas digirin. Lê wextê ku gelê Kurd wekî dema meha yek îsal Kurdî derketina Rojava çawa rabû serfiya welat derveyê welat ev hêza gelê Kurd Kurda qebûlkirinê ev konsepta li ser Rojava desteke andinê. Yani dixwazim bêjim ku pêwîst e gelê Kurd çar perçeyê Kurdistanê hem nav xwe de yekîtî xwe çêke hem jî hêza xwe bawer bibe. Nebêje filan kes filan dewlet werê me rizgar bike. Ew dewletana hemû gor bercevendê xwe tevdigerin lê em hêza xwe mezin bikin em ji xwe bawer bibin em dikarin mûçavê hêza xwe wana bidin qebûlkirin û çareseriyê bikin Rojava wan. Rêz Kartal hûn li Ewropa piştî destpêkirina vê proseyê li gel hîç nûnerên Tirkiye rûniştina hevdîtinên we hebûne? Yani de pêvajoya wekî demekî têzanîn pêvajoya Oslo'yê. Pêvajoya Oslo'yê da heyetên dewleta Tirk û heyetên hereketa me bi çavdêriya hin welatên Ewropî li Oslo'yê daniştin çêkirin, hin welatên ciyên cuda daniştin çêkirin. Pêvajoyek bû. Niha lê vê pêvajoyê da pêvajoya rêbera ku 25 Şubat dayê dest pêkirin ev yekser di nava hereket tevger û dewletê ye. Hêzeke sêmî vê pêvajoyê de nîne çünkü heqeteke ye mixabin hêzên sêmîn ê mezin ser bingeha bercevendiyê xwe hereket dikin. Ji ber vê yekê jî hêzên sêmîn mezin aşîtiyeke li Bakurê Kurdistanê ser vê esasî ne tarafdarin. Çünkü pirsgirêka heyî ji bo wan zemîn çê dike xwe ferz bikin. Tirka muhtacê xwe bikin, dewletên herî muhtac bikin, siyaset bikin. Li wextê çareserî çê dibe ev muhtacî ortaya radibe. Ji ber vê yekê pêwîst e em hem gelê xwe hem rêya giştî siyasetê aştiyê mezin bikin ew kata hêzên sêmîn dewletên din jî dikarin siyaseta xwe biguherin. Tekeliyên we rasterast li gel Qendîlê hene ku ji bo ku hûn bizanibin hevkarî bihêkirin, koordînasyonî bihêkirin, gavên ew diavêjin, hûn diavêjin bi çawa wekî ne? Yani ji bo telkuşîneke tevgereka azadiyê tekilî çêke bi avayekî karxebatê xwe yani bizanibe ne problem. Ji bo şoreşkara rê vekirin wezîfe ye. Rê çêkirin wezîfe ye. Gava bêtin ya ku pêwîst e PKK pavêje çi ye? PKK xwe fesix kiriye, çek danîn li hîn dibêjin divê hinek gav bêne avêtin. Hinek cara behsa derketina serkirdeyên yên gerîlan dikin ji bo welatekê din. Hinek cara dibêjin grûpeke ya gerîlan diçe Tirkiye ev denguya rast in yan jî tenê xeyalan dihêne çêkirin? Ez berî pirsa we bersî bidim. Pirseke dinê taybetî nav gel da heye. Gelek kes dibêjin rêvera xwe çima partî fesix kir, çima çekdanîn, çima şer ortaya nakirin. Em yani dixwazim taybetî ji bo rêya giştî gelê me bersîva wan pirsa bidim. Niha destpêkê heta niha berxweda me rêbera xwe ji bo azadiyê gelê Kurd e. Ji bo ku azadiyê çi pêwîst e? Hêz pêwîst e. Gel heşyar bike, gel rêxistin bike, gel bi hêvî baweriya xwe ji bo azadiyê mezin bike bibe xwedî hêz. Ev çê bû? Ewa bi teqûşîneke çekdarî bi avekî çê bû? Niha îdî gel heye. Niha demeke dirêj rêbera xwe dixwaze şer û çekdarî nemîne.
تا دما Turgut Özal nodose tezanîn serokhertin bang dikir ez muxatabek digerim werîn ev mesele bi dewleta Tirk re ev mesele bi çek silah na bi diyalog pêwîst e çareser bibe. A dewlet qebûl nedikir niha îdî şerekî mezin rojhilata navîn da çêbû xeter dewlet ji bo xwe xeter dît ser vê esasî banga rêbera po 25 meha du sala çûyî ser vê esasî bû vesîle diyalogeke nû dest pê kir. Niha bi vê diyalogê pek felsefiye şernameye lê tekoşîn tamam e. Yani tekoşîna azadî, tekoşîna civakî, tekoşîna siyasî hêza gelê Kurd ya siyasî civakî hêza gerîla mestin e. Ev ne derfeteke ji bo Kurdan jî ku êdî ji çek ji xebata çekdarî ber bi xebata siyasî perlemanî biçin weke we li salên 1990 Vê derê êd siyasetê pêş dixe çareseriyê tîne hêz e. Gava ku hêza eskerî yani pêwîstî nebe hêza siyasî mezin bibe ku hêza siyasî dikare 10 qata 20 qata zêdetir hêza eskerî pêşketin çêke. Pekî delîl çi ye? Delîl meha yek êrişa li ser Rojava rabûna serhildana çar perçeyê Kurdistan û welat derveyî welat ji vî mezîtir gewretir hêz nîne. Ev hêz dikare hemû awayî çareseriya siyasî da rol bileyze ev konsepta hêzên navnetewayî krîmalîze kirin, terorîze kirina siyaseta Kurd ya têk dibe qada siyasî, civakî û ser bîngeha azadî, demokrasî, aştî ji bo gelê Kurd derfet çêdibe. Ji ber vê yekê em niha ji hemû deman zêdetir niha hêviyê me zêde ya divê ku dibêjin ev pêvajo wekî we pirs kiriya grûpê biçin yani li vegera Tirkiyeyê kanûn yasa dîdî mesela hatiye vê merhelê pêwîst e kanûna vê pêvajoyê kanûna pêvajoya ku yani îdî hêzên heta niha bi çekdarî tekoşîn kirine û dibêjin em amade ne siyasî demokratîk xebatê bimeşînin pêwîst e rêwerî vekirin tekoşîn çekdarî bi resmî îdî her tişt ortaya rabe gor vêya kanûn derkeve. Ji ber vê yekê jî xebateke bêvîringî heye ez bawer dikim dema ev kanûn bi vê awayî li parlamentoya Tirkiyeyê de çêbû di çerçeva vê kanûnê de merheleyeke nû serok dibêje li aştiya pozîtîv heta niha aştiya negatîv bû lê niha aştiya pozîtîv e li Ewropa jî gerîla jî grûpên vê awayî vegera welat dikare çêbike. Di gotina xwe de Birêz Kartal we behsa piştgiriya ji bo Rojava kir. Hûn piştgiriya ji bo evê proseyê di nav civaka Kurdî li ser taserî Kurdistanê dibînin? Niha gelê Kurd bi giştî ji ber vê pêvajoyê serê wan da pirs hene. Ev pirsên li serê gelê Kurd em bi xwe pozîtîv dibînin. Çünkü gelê Kurd xem dixwe, mereq dike. Çi ye? Yê çav bibe? Ev devlet gav navêje. Kurd mafam dest dixin yan na? Belê Kurd yê çi bibe? Eva tiştekî negatîv nîne. Eva tiştekî ku gel vê meselê vê pêvajiyê mesela xwe dibîne. Pêşaroj yê çi bibe? Mereq dike. Ji ber vê yekê pêwîst e em bersîva gel bidin gelê xwe vê awayî hazir bikin lê li kesê ku hin kes henin yani negatîv berava jî dixwazin meşkê gel xirab bikin ew dijî pêvajoyê ne ez dibêjim pêwîst e gelê me ji xwe bawer bibe ev tekoşîn destpêkê heta niha çawa gel hişyar kir tanzîm kir rêxistin kir çarperçeyên Kurdistanê de gelekî hişyar rêxistinê derveyî welat çekir vir daha jî bi tekoşîneke siyasî em ê bi tekoşîna xwe dewletê mecbûrî gavavî têne bikin. Ne ku dewlet hazir e amade ye gav bavê ji nizam aştî çike. Na dewlet dixwaze xwe giran bike, dirêj bike, wext xezanî bike heta birizîne pêvajoyê lê em ji xwe bawerin. Gelê me, dostên me, welat derveyî welat îdî dema azadiya gelê Kurdistanê hatiye. Hiç hêzek ev gelê raviye ser piya ya bişkêne têk bibe hêviya wî bişkêne ser vê esasî
وکی سالی 5 سالی بری 100 سالا بری ایدی 1923 1946 1975 نودو یک امانا چویدی دمه که نویه گل به هفره یعنی هزو در فتشی زیده جبروه که دخوازم گلی خورا بیجم دم آزادی گلی کردستان هاتیه پیوسته ام سروق اپوژی سروی اساسی باش فهم بکن سروق اپو دبیجه بنده نسکنین یعنی بنده ای همبری خو نسکنین هون این بنده نسکنین دولت گاو باویجه و ام تشتکی بکن ام پیوسته خبات لی بکن ریالیته که هیا برس کارتال یعنی اف دولت دست هنگ هیزن سیاسی دانا اوان هیزن سیاسی جواکاوی ولاتی به 100 سال کرد قبول نکرنه اف ریالیته که هیا اف زمینه دوی به درست کردن ایجا اوی چا درست ببه اوی به تکوشینا ما بگوارد yani em hatta ana le Türkiye'de krize kemeze nova rejimi de. Operasyonel ser CHP binge havida perskeye kavkırdı. Çünkü devlet böyle siyaset adıcı geliyor kurt. Krize kemezin çekir. Ali aburi siyasi, ali hak, hukuk, adalet. Krize kemezi ne? Daha herkes de bine ku yani encamın ve krizi ev siyasetin. Guhertin peviste tarife kurt. Gava vitiye. Gava vitine, gavi dirko vitine. Peviste gari siyasi, gavin demokratik siyasi betavitin. Hükümet xo garandı ki ev de be sebep nava pergela devleti. Pergela deslatari muhalefet. Pergela sistema devleti de operasyone. Eko dixazin guhertin çebe servan operasyone. Eko dixazin veki beri devam bikin. Dixazin ser eko guhertin dixazin servan operasyona çeydi ki ev mezin bibe. به کرد داسی برس کارتال حتی نها یا کد دوی پروسه دا بری و چوی هن بخوا جرازی نه Beguman pevajoya ke dirokiye fırsat ke dirokiye bu gelime hatta merhale ke nu ev kriminalize kirin terörize kirin kadar namle tavayı servi esasici xura siyaset meşandan ser poste geli kurt evan hamu vala dert kebe gelime hişyare gelime rixstiniye gelime zane politike gelime bile ser bir duruşma jiyan azadi Kurdistan rojrata navin dünyayı da deng vedaya jiber veye ki devletin dagırker bir çi rengi siyaset bilmeşim naha dixazın rejimi merkezi çekin. Navendi, Şam, Ankara, Bağdat. Hatta bu avayı ki avana bir Tahran enerji nav diyalog eden dixazın van devletten merkezi hiz bikin em dibêjin her bir çi bikin gelî Kurd guhertina gelî Kurd yê gelê herîmê de jî guhertin çêke eva pêvajoya Bakurê Kurdistan na pêvajoya ser rejima sistema rejimi dimeşe encamı üye sebrefiye gelime. پیام و جبو سیاسیین نجبا کوری کردستان نه چیه Naha idi mesele parçayı Kürdistan'ı derket. No diyek müdahalesi Irak'ı bu mesele parçaya bu. Naha idi ev peyvajaya hatiye perskeri ka Kürtçar parça behevra geridayi. Parçayı ki da çareseri çeynave. Hemu behevra peyviste geridayi bin. Naha peyviste geliyor Kürt heri mezin yekte netvayı demokratike. Demokrasi çağacı boy Kurda, Türk'a, nabera Kurdu Türk, nabera Kurdu Fars, Kurdu Arap peyviste, demokrasi nabera Kurdu Kurdci peyviste. Peyviste yekte xadsa bringaha demokrasi Kürt yekte xudçeke ava çareseyre çarparçayın Kurdistan'e ku Kürt naba hukuk eda. Le Türkiye, Irak, İran, Suriye yani zemin ekibi avayçı ve vakt atiye dem azade geliyor Kürt'e peyviste evi ku banga gelime yeke geli Kürt yeke ava geli Kürt yekte çekiriye peyviste siyaset medar parti siyasi şahsiyet roşenbir kesayeti rexstani medenici servi asasi yekte ke nethoy demokratik çekin behevra bibin le be avaya ki jiboy çar parçayın Kurdistan'ı çareseri proje çiye behevra hafkar bin behevra kelem nemin. برس کارتال هر گاو که سیاست وانه که با کوری کردستان دبینم اجد پرسمش کنگی و تو نچوه با کوری کردستانه یا و 32 سال 1994 و هن لدربنه نه هیویت هیا که تو ده انجام پروسه دا ایدی وانه ببینی بچیه با کوری کردستان Hiç şüphe ve neve. Sediset. Ama biçin
و وگر یه چه ببه اف پیواجو یه دولتی بگهرینه دولت مجبوره دولت وک بره به انکار امها زوره نامشه گل هیا اف گل ایدی او قالب دولت جبوی گلی کرد چکینه و او کراس کریناکه هون دناف دانه وک سیاستوانن کرد ین باکوری کردستان لأوروپا دجین دناف پروسه دانه یان نه یعنی بشکن جه پروسه جن دوی اوجی وگرن دوی ببینه سیاستوان دوی در فشوارا چه ببه هندک شوه پرسن دادگهیل سر وهن مسئله ما milletvekili bun ne bun nine. Mesela em hemû beşekî vê prosesê ne. Ew ku yani girêdayî tekuşîna azadiyê girêdayî vê prosesê. Belê mahkemê me dadgehê me hene lê işte em dibêjin lazim ew qanûn yasa derkeve. Wextê ew qanûn yasa derket ji bo ew girtiyên ku hepsê ji ber PKK ceza kirine. Ew êdî pêwîst e bête azadkirin. Ew mahkemeyê niha devam dike ser navê PKK. Pêwîst e محکمه همو بکبه اوی کو سر ادعا PKK رخصتن جزا کرنه و درکتنه وکی ما در وی ولا پیوسته به و سروی اساسی اوی چک دستی بیده چیه اما همو گریده وی قانونیه اوانج سروی اساسی وگر کنگرا گل دمینه کنگره گل گور پیوستی اف پیوستی دمانو ایدی سیاست و دموکراسی قادا siyasi esas biye ve çerçevede deme peş peviste kavakı şart merç ev kanun derken idi peviste kongregen namine deme peş Kürt denava Türkiye'de siyaset bugün ambejin le Irak le İran le Suriye idi le gor revşe her parçayı Kürt xura siyaset bugün idi siyasete jor merkezi bana hamiye Kurdine bugün ne peviste her herem siyaset akına demokratik و civaki esas bugüre. رئیس رمزی کارتال هفسروک کنگرا گل و پرلمان پیشتر یه مجلس ترکی گلک سپاسیا ودک Ey spas dikim sekreter dixwazim. سپاس جواجی تماشاوانن هیجا بمین شاد